Piştî îmzakirina lihevhatina Duhokê di navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî û Tevgera Civaka Demokratîk, PYD, li bajarê Duhokê her du şandan berê berî du rojan berê xwe dabûn baregehên Yekgirtûwa Îslamî li bajarê Hewlêrê û paşî seredana baregeha Tevgera Goran û Yekîtiya Niştîmanî li bajarê Silêmaniyê. Her li ser vê mijarê û mijarên din wenha li stodyoyê bi me re amade bê, mêvanê me Ebdulsemed Xelef Birro, endamê serkird di Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê. Tu gelekî bi xêr bî mamosta. Spas. Belê, destpêkê de wek niha di nûçeya me de jî hat. Wa seredan di va her du roja de kirina. Û seredana çi baregeha kirine bi taybet? Belê, spas ji we re. Em bi rastî Her du şanda me Partiya Yekgirtû seredana wana kir û me ev rêkeftinaya diyarî wana kir û me soz jî da li gel va partiya ku em ê karibin vê rêkeftinê cîbicî bikin ji ber parastina wê û cîbicîkirina wê ne awa belkî giring e û me xwest em li wa guhdar bikin ew jî wek şîret û şêwir û alîkariya hebe çi di warê siyasî de warê ragihandinê de be, çi di warê aborî de be, çi di warê leşkerî de be alîkariya hebe ev birayên mezin hêzê Kurdistanî karibin bi vê Yanî bi taybet ser bajarê Kobanî ev alîkariya we ji wa xwestî? Na bi tevayî ji bo vê rêkeftinê li heme herêmê ji ber hûn dizanin anha serasera herêmê Kurdistanê Ji Xaniqînê heta Cewcela û hetanî hetanî Kobanê seraserê wêna li ser sînorê Kurdistanê berevanîk mezin û qehremanî dibe li hember va hêzê trol ev gefê ku DAIŞ'ê dike ji bo wilo jî evaya hebûn û nebûna Kurda yê alîkarî tê xwestin ji hemê hêzê Kurdistanî û ê navdewletî jî. Û şerefek mezin jî got DAIŞ ser derê Kurda bê şikirandin û ew moralê me bilind dibûye. Belê, yanî ev alîkarî wek armancek sereke bû ji va seredana? Ev yek jê yanî nû hemû hêzê Kurdistanî û ji bo wilo jî anha ev hêzê pêşmergeyî got berê xwe dane Kobanê yanî cê serbilindayê û spasiyê yanî ji ber DAIŞ'ê sînor hilanîne, rejîm lawaz e îro di herêma Kurdî de û ti alîkarî ji Kurdar nayê Ji bilî anha ev hemahengiya navdewletî ku çêbûye û hêzên me yê Kurdistanî ew in ê ku piştgêriya doza Kurdî dikin ji ber erkekî netewî ye li ser milê her kesî ku karibin alîkariyê bikin. Îro cidabûn wek serok jî got di civata me pêr kir nemzebûna vê rêkeftinê in û cidabûn nemaye di nabêna Mehabad û Hewlêr û Amed de em giş Kurd îro li himber hebûn û nebûnê yê doza Kurdî Wek dozek netewî ew e anha ku li bazarê de yê li hember va êrîşê ku li ser herêma kurdî dibe. Belê. Yanî bersiva wan çi bû ji va daxwazê we re? Bi taybet piştgiriya leşkerî, aborî ji bajarê Kobanê ji ber niha ew bêhtir di rewşek zehmet de derbas dibe. Belê ew baş pîroz kirin ji me Û baş jî wek nûşahiya xwe dan xuyanî vê rêkeftinê û di xêzê stûr de yanî ştexalî çêbûn ne wek dibêje ino programek û cedwel'emelek bê danîn yanî bêtir wek diyarî û mizgînî Û hildana moralê me û êwa jî bi me re û soz yanî bi şêwayekî giştî hatin dan ino em ê piştgêr bin ji we re. Belê. Yanî axaftinê wan ne çi bûn li ser lihevhatina Dihokê? Baş gotin, yanî gotin ev dema hatiye ne wek dema Hewlêra yekê û didwa ye. Belê. Demeke zehmetîk zor li ser herêma Kurdî çêdibe. Pêwist e yekrêziya Kurdî û yekhelwesta Kurdî ji ber berpirsiyarê Kurd îro ku nikaribin vêna cî bi cî bikin û pêk bînin wê bibin berpirsiyar li ber dîrokê û xwestin ku em dest bi dest bercewendiyê xwe yî partitî bavên dû xwe em wek arkekî netewî wek Kurdayetî bi hev re bifikirin baş di vê de axivîn û gotin jî em ê di hemî şêwaya alîkar bin û çavdêr bin li ser we. Yanî wan piştgiriya xwe ji we re dane xuyakirin di vê derbarê de? Belê. Belê. Ji aliyekî dî rewşa li Kobanê, yanî raya we li ser vê yekê çi bû? Kobanê bi rastî anha yanî bûye simbolek yanî Kobanê bûye wek Stalingrad. Kobanê yanî ew bajarê biçûk bi rastî bi va gef û êrîşê ku li ser çêbûn bû bajarekî li ser ragihandinê hemî cîhanê. Ev êrîşa li ser Kobanê. Bi rastî xwestin herêmê kurdî ji hev cuda bikin. Belkî dîtin yanî ew xeleka a lawazî zeîf e ku DAIŞ'ê gotin em ê di wir re derbas bin. Lê bi rastî himberekî berxwedanek mezin bûn, qehremanîk mezin di hundirê Kobanê dibûn. Ez karim bêjim yanî dîroka kurdî bi xwînê di Kobanê de îro tê nivîsandin û DAIŞ'ê Piştî bi taybet jî ev êrîşê ezmanî ê hemahengiya navdewletî ê ev êrîşê ku çêbûn bêtir lawaz kirin karê ku DAIŞ'ê û anha ev alîkariyê Kurdistanî jî ê ku ji herêmê herin em dibêjin wê Kobanê bibe derzek ne tenê ji DAIŞ'ê re ji rejîmê derdora me re û Kurd bi xwe û bi herêmê Kurdistanî û bi dostê xwe yî navdewletî bûne xeta sor, kes nikare derbas be û tadayekê bike wek demê çûn. Niha li ser rêkeftina Hewlêrê bibore Dihokê yanî ûn wek me dî ûn ser sê xala li hev kirina derbarê vê yekê. Ûn dibînin ku ev rêkeftin wê herin serî Yanî çi garantî em bêjin di vê qonaxê de niha destê we de hene? Heger em bêjin rewş cuda ye jî, yanî ev jî li aliyekî. Belê. Ji bilî rewşê û ji bilî kurdayîtiyê û birayîtiyê û xalê gotina me de yek jê yanî di bin çavdêriya serokê herêmê, Cenabê Serok Mesûdê Barzanî Serokê Herêmê yek jî û hêzên Kurdistanî û piştgêriya wana di do û yek jê jî dostê Kurda wek Emrîka û ji bilî Emrîka pir dixwestin û dixwazin jî û piştgêriya xwe jî dirxuyanî kirin ku ev yek helwest hebe ne tenê ji bo rewşa meydanî li ser erdê û a leşkerî jî heger yek helwesta Kurdî hebe di pêşeroja Sûrî di ji ber krîza Sûrî dawî wê bê ser masa geftûgo û diyalogê wê bêtir Pênasîna navdewletî jî me hebe û a herêmî jî me hebe. Fe pêwist e di vê demê de ev yekrêzî û ev yekhelwestaya. Ev in ê ku ji bilî gefê ku çêbûnê, ê ku hêvî tê avakirin û her du bi wê îradeyê jî hatibûn bi rastî me dîl cem hevdu ev heye û em hêviyê me û morala me bilind e ku em karibin vêna cî bi cî bikin di vê qonaxê de. Belê. Yanî heta di vê derbarê de raya navdewletî li ser yekrêziya Kurd e. Yanî ew ji mêj de ew daxwaz dikin ku Kurd bibin yek. Û dibînin heta çiqasî wê raya wa bi yekrêziya Kurdayê werê guhertin. Di vê demê de pêwîst e. Belê ez karim wek nimûne bêjim yanî dema nemze bû cem serok yanî serok baş Keyfa xwe anî û pesnê vêya da, ta got çavê hêzê navdewletî Emrîkî û Frensî û Brîtanî anha li we nin û ez ê ji vê rêkeftina we jî bidim wana û wilo jî şanda me yê encûmenê a pêwendiyê ji derve û dîtinê wana Ji sefaratê va dewleta re ji wan re da xuyanîkirin pêwist e hûn destê xwe bidin hevdu li hember va êrîşa û ji bo pêşerojê jî ji bo pirsgirêka kurdî di hundirê Sûriya nû de a pêşerojê de a ku wek em dibînin nerînê xwe ji wan re nû Sûriya federal hebe û mafê kurda û hemû netewê hebe tê de bicî bibe. Belê. Ew ne wek encûmen yanî ti nakokî di navbera we de tune ne we we heta çi radeyê we tensîq di navbera xwe de kiriye wek endam yanî di encûmenê de ku in karê xwe li Rojava bikin bi hevrêzî li gel tevdemê Di encûmenê de û ev yek kiriye ber çavê xwe. Belê di encûmenê de yanî em hatin bi wê îrada ku em karibin bikin û ew îrade jî ez bawer im Ji kem dijî hebû li hundirê encûmenê û me derfet dixwest ku em karibin berevaniyê bikin ji ber erkekî netewî ye di ber û em bi yek helwestê bûn yanî di neh rojê danûstendinê ku çêbûn partiyê encûmenê her neh partî jî bi yek helwestê danûstendin dikirin û em ê bi wê hêviyê û bi wê hêzê jî vegerin û bi va hevalê derin di hundirê tev demê de û pêkhatiyê dijî ku mer bikin, em ê bixwazin vê rêkeftinê cî bi cî bikin. Ji ber li pêşiya me tune zêdî li hevhatina Kurda û em wek berpirsyar îro berpirsyar in li ber vê. Niha niha di cîbicîkirina van rêkeftinan, ev rêkeftin ev her sê xalê wê wa sê meh we danîne pêşiya xwe û tê de cîbicî bikin. Û niha yanî wek encûmen û çawa dikin û civîna çê dikin û li ser kar Yanî tiştek heye û niha pê re dibin di vê demê de. Ji ber ku sê meh we destnîşan kirina. Belê me du meh destnîşan kirin. Di du meha de em karibin vêna pêk bînin. Anha ev hêzê Kurdistanî em dibînin. Encûmen li pêşiya me yê programek yanî dirêj ku em karibin va xala pêk bînin. Ji bilî wêna jî encûmen anha em ê komîta çêkin lêvegera siyasî, bes em lêvegera siyasî tewa bikin em ê vegerin wa komîtê xwe yî çêkin. Ew komîtê ku dakevin wan xalê ku di hundirê vê rêkeftinê de em li ser pêk hatine rêkeftin çêbûye em ê wan xala komîta ji wanar çêkin û em ê karibin li pêşiya me yî em vêya bikin. Ji ber wilo jî em dixwazin Nû alîkarî jî bi encûmenê re hebû, derfet jî hebe û wek hûn zanin gêncên encûmen nûnertiya beşek mezin ji Kurdê Kurdistana Sûriyê dikin û banga encûmenê ku hebe gelek gêncê me amede ne ku bên berevaniyê di ber herêma xwe de bikin. Belê gelek spas ji bo Abdulsamed Xelef Birro endamê serkird di Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê tu bi me re amade bûyî gelek spas ji bo.